Musulmanên ezîz, Xwedê Teala Azze we Celle sûreta Mu'mînûn de dibêje Hetta îzâ câe eheduhumul mewt Wextê mirin ser êkê de hat ew însan bimiritin, dibêje Qâle Rabbî irci'ûnî le'ellî e'melu salîhen fîmâ terekt Ey Rabbê min dibêjitin ew emelê min ên salih, nimêja min, rojga min, zikata min, qenciya ez bikim, ew heramiyê ez xwe jê bide paş. Ya Rabbî! Ti min rêkî dinyayê ez emelekê salih bikim ez dîsa bêm. Ya Rabbî ez jovan im, ez pîşman im dibêjitin. Xwedê Teala dibêjigê kella nexê dibêjim. Înneha kelîmetun huwe qaîluha Ev gotina tu dibêjî gotinek beyhûde ye boş e dibêjitin. Feyde nakitin. We mîn weraîhîm berzexun îlâ yewmî yub'ethun Nêvbeyna alema berzaxê de û dinyayê de perdege heye tu nikarî biçî dibêje Xwedê Teala Azze we Celle. Sûreta Fatir de Rabbê Alemê dibêjitin dîsa ayetek em bêjî benzerê vê teşbîhê vê dibêjitin qey me emrek û însanek welê hizir bikitin û heyata xwe de emelê salih bikitin qey me emrek welê nedabî hewe. Yanî me 40 sal, 50 sal, 60 sal, 70 sal, 80 sal ma me nedabî hewe. Hewe çima hizrê xwe nekir? Çima hewe aqlê xwe neşixuland? Pêxember aleyhî salatu we selam dema dibêje însan wefat dike îza wudi'etil cenaze dibêje cinazeyê wextê dikin tabîtê de û ber û qebrê dibine. Dibêje heger înkane saliheten ew kesê mirî û êkê qenc bi êkê salih bi ser riyê dinyayê emelê spehî kiribe dibêje qeddîmûnî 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 dibêje ew kesê wî dikişînin. Dibêje ecele min bigihînin qebra min. Qebra min ji bo min biye baxçegê yê cinnetê. Zû bikin. Ve în kanet geyre saliheten dibêje heger ew însanê wefat kirî ne yekî salih be. Êkî nebaş e, nimêj nîne, rojî nîne, îbadet nîne tin. Ereqê ve dixwe, faîzê dixwetin, heqê xelkê dixwetin, zilmê dikitin, zilmê li pîregê xwe û zarokê xwe dikitin, heqsiziyê dikin. Bêje heger êkî hûlê bitin, bêje wa însanê ew danî ser milê xwe û dibin qebrê, ya weyleha eyne tezhebûne biha, bêjitin xwelî li hewa bitin, hîn min dibî kî dê ne qebra min ji me re tarî biye, qebra min biye çalik ya cehnimê, min nebin, bêje welê qêral ditin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjitin, wextê dikin qebrê de melûmê hewa ye, Munker û Nekîr têtin suwala jê dike, pirsa jê dike, Me Rabbuke we me Nebiyuke we ma dînuke, Rabbê te kî ye, pêxemberê te kî ye, dînê te çi ye? Bêje wextê însan caba va pirsa biditin, bêje ew qebra wî ya di mitre û 50. Ku însanê em înkarcî û yê înkara Xwedê û pêxember bike, em wek we nabêjî wela piştî em bimirî. Heyatik nînitin, axiret nînitin. Em bêjî heyatik dî heye, em ê çî wê heyatê, em ê hesabê tişta me kirî em ê bidîne. Ji ber vê çendê misilmanên ezîz, werin hêne birî direng. Hê em jî nehatî di va qebrê henê de. Hê em jî nehatî di va ziyarete hînê dibînî. Alemê ew terk kirin, yê hêlayên cih xwe de û çû. Êdî feyde naketin. Emelê we yê salih hebitin feyde dikin. Ji xeyrî wê çi tişt feydî nade we. Ji ber vê çendê werin tobe bikin, ji dev va xeletiyê xwe berdin. Hê mirin ser me de nehatî. Rabbê alemê heyatik spehî û mirinik sitar bêxe nasîbê me. Xwedê Teala Ezze we Celle rehma xwe li cemî'ê miriyê me hemîşka bikitin, me ji cemî'ê fuhşiyat û xeletî û guneha biparêzitin.